Navê min Daniş Botan ji bajarê Qamişlo dayîkbûna me 1973. Di zaroktiya xwe de min dest bi karê hunerê kiriye. Di heştê û niha de hevalek me helbestek da min awaz kir. Ji ber wê awazê jî di dibistanê de, di dibistana rejîmê de ez ketim zindanê de ji ber ala kesk û sor û zer li ser dibistana wê demê me helda. Ji bo meselê hunerî bû bi rastî. Piştî derketina me ji zindanê em derbasî Koma Botan bûn 1994 tevlîbûna me ez wek endamekî Koma Botan ji wê demê heta roja îro em berdewam in. Di hundirê Komê de ji xwe em cê xwe jî di tevgera çand û hunera demokratîk wek tev çand em cê xwe digirin. Gelek berhem me derxistin, berhemê yekê got ji jiyana xwe de me awaz kir helbestê mamoste Beşîr Mele bû. Silavê me jêr hene, rêz û hurmet jê re. Gula min, ez bibêjim me Koma Botan jî berhemê got me derxistinê wek kesayet jî solo, wek Daniş Botan jî nêzî pêncî şêst stranî me çêkirine. Pêncî şêst stranî me çêkir. Banga me ji hunermendê menî ciwan taybet ez vê gotinê dibêjim û ji hemû kesayetên hozan û hunermend ê got bi vî erkê radibe. Hemû xwe bikin yek, hestê xwe bikin yek, rihê xwe bikin yek, sazê xwe bikin yek, dengê xwe bikin yek ji bo xizmeta civakî. Ne ji bo ez-ezitiyê. Encex ji ber vê yekê jî ji ber got dijminê me bi hezarê salan ji dîrokê heta roja îro jî şerê çandê dikin. Dixwaze hunera me tune bike, awazê me tune bike, dengê me tune bike, saza me tune bike, erf û adatê me tune bike, cilûbe yani her rengê, aliye rengê çandê dixwaze çanda me qîr bike. Ha ji ber vê yekê jî ez ban hunermenda dikim giştî. û bi taybet hunermendê menî ey kesayet got ana dixwazim fêrî temborê bibin, fêrî deng bibin, fêrî solfêj bibin. û hemû rengê hunerê heger mînak şano be, heger sînema be, welhasil rengê hunerê cuda cuda jî têkevin bin xizmeta gelê xwe de.